Me were bes taswîrek nade. Bisekin. Em îro wek ez wek naşitik medenî wek çalakvanek medenî ez malbatê Esîrar hatim. Em hatin mehkemê ji ber ew qerara hikûmeta demkî ya Sûrî wê esîrê mane wê muhakeme bikin. Ev tişt merfûd e ji ber ev xort halet însîhab de bûn. Yanî çûbûn xwe dikişandin û ê çûbûn jî ji bo alîkariya hevalê xwe bikin. Ti cara em serwatine ne. Hegûlo berdewam bibe ev tişt vîdyo li ba me hene, tewsîqat li ba me hene, em karin em jî herin mehkematê diwelî, em karin wek bêjin civaka navdewletî gişî dijî vê hikûmeta demkî biherikînin. Ji bo wilo mixabin reîsê mehkemeyê refid kir bi me rûnê. Yanî malbatê êsîra giş hatine lê qebûl nekir bi me rûnê. Niza çi muwafeqe jêr divê. Yanî zarokê xelkê di nav lepê we hova de ne hîn muwafeqe jî divê, hîn izin jî divê. Yanî ev tişt ne meqbûl e. Ev tişt ne meqbûl e. Yanî kes alîkarî bar nake. Ti teshîlat tune yî, ti alîkarî tune yî. Tên dawa zarokê xwe dikin. Giriyê wa dibihîzin giş guhê xwe digirin û dimeşin. Ev tişt ne qebûl e. Hegûlo berdewam bibe em ê herin mehakimê diwelî. Em ê herin Lahayê. Em ê jî vîdyo hat û bela tîfaq giş xerab bibe. Madam wilo ya divê xortê wa vegerin. Ti cara em ser va xorta tine. Bela wa vegerînin dûr karin îstîdaa qanûnî ji war çekin. Bes ana di heya û tîfaqiyatê Cînêv jî ev merfûd muhakematê xiyabî ew muhakematê bê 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 mehkemeya wilo bi serê êsîra bikin. Nizam qey naxwînin îtîfaqiyatê Cînêv heye hîmayeta esra. Divê muamela we bi keramet bike. Divê ev giş kes dawa vî tiştî nake. Giş guhê xwe digirin û dimeşin û bes feqîrkê malbatê êsîra dirin deriya dixin derî jî ji war ve nabe. Yanî mixabin. Îro em hatin Qesir Edlî ji bo zarokê me teb'en. Zarokê me dimnî wî em îndîmacê ha esas îndîmac çêbûn û vê cewla însîhab bûn û hatine girtin. Û wa girtin û anekê dibê piştî esîr kamil dibê dibê kamil derketin ev xwe kamil derneketin yanî hîn zarokê me tê de ne ev nakê dêr hafir hate girtin wa li hepsa Helebê ye. Û talî em çine hepsa Helebê jî dibê wella me zarokê we camiyê neanî û anekê û anekê em hatin Qesir Edlî dibê her muwafeqa bênin ti kesî nayê bi me narûnê îro em ehlê esra bila werin bila werin me rûnin îro îro ez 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 îro îro ev kezeba me çewitê wila diperitê ji bo çi ji bo teyib temam hineka bila ji me re derkevin hineka ji me re bê wella wilo ye teyib bes îrê va çi ye. Îro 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 şer nizanîbû şera çi kirin îro. Îro çûne şer di roja çûne şer hatine girtin ji bo bibin hepsê wela qedaya xeyrê ê qesedê hene. Ev aneke ev ev zarok aneke me bê zaroka 17 salî îro hate girtin çi qedaya serê heye. Kengî çûye şerê çi kir çi şer nekiriye ew. Hew çûye îro nefîr am heme derketin. Weke wî weke hevalî bila ew jê derkeve. Illa wela muhamî û qadî û nizama me bi kî re rûnin ji bo derkevin. Çima xelas wextê hûn dibê melefkî melefkî ne teqayûdî. Îro melefkî însanî ye. De bimeşênin malê hûn nameşênin ev melefê însanî hûn behsê dikin hûn muqadeyadata çê dikin. Hûn ser tawlê xwe wilo rûniştîne û em kezeba me wilo çewitê. Em ji derîkî li derîkî dixin. Ma ev hal e.